Em ê ser sedemên zêdebûna êrişên DAIŞ'ê bi taybetî jî li ser herêmên Rêveberiya Xweser bisekinin. Birêz Velîd Çolî, lêkolerê Navenda Lêkolînên Stratejîk yên yê Firatê li gel me dibe li Qamişloyê. Kek Velîd dema e baş. Yanê her kes meraq dike çima êrişên DAIŞ'ê li van tevgerên DAIŞ'ê ewqasî zêde bûne? Roj baş xweşbarin û ji temaşevanan re. Eger em bi sedemên zêdebûna çalakiyên DAIŞ'ê di di herêmê de eger em şîrove bikin bi rastî hacetî ku em ji dervî mantiqê siyasî em şîrove bikin. Yanî ji dervî ku em bêjin meselen hikûmetek heyî di piştî hilweşandina Esedê û ev hikûmet yek ji ya jî wek em bêjin Yanî belkî îtîrafek pê hatib kirin ji aliyê civaka navnetewî heta astekê. Em nikaribin bêjin mesela ev dewlet ev hikûmeta ku heyî bi çi awayî tewecihê wî fikrî ê îdeolojî bi çi awayî rengê artêşa ku li hev yanî tev hatî avakirin ev artêşa ku hatî rengê wê bi çi awayî Fesailê ku vê artêşê dê bi çi awayî derin eger em ji dervî vî mantiqî giştî derkevin yanî em bêjin Tu bû dayî DAIŞ'ê bikaribû tê li gorî îtîbaratê ê fikrî û ê yanî ê hişmendî û ya jî zêdeyî wêna heta ê psîkolojî ya der em li gorî wêna harin şert û mercê ku li piştî hilweşandina Esedê heta ana ev 8 mehê ku derbas bûyî ji xwe vana giş jê re wek bêjê erdîkê ya jî bingehekê dixuliqîne wek zêde bibe. Hem ji alîkî de nezelalbûna û nediyarbûna rewşa siyasî di Sûriyê giştî de û bandora wê ser li ser yanî terefê Sûrî giştî yek jê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Ne tenê em dibêjin ana Bakur Rojhilatê Sûriyê. Niha di Idlibê de, di Helebê de, di berava Sûriyê de, di tevî de di hemû seraserê xaka Sûriyê çalakiyên DAIŞ'ê zêde dibike. Evaya sedemê wê em bêjin yanî bêtir îdeolojîk. Niha gelek fesail hene mesela di Sûriyê de ew fesailana rast ne DAIŞ in. Navê wan ne Dewlel Îslamiyê yî. Lê bi cihî din bi navê din tê bikêr anîn. Mesela bikar anîn. Heta bi Hemra hene. Mesela Feraseddîn hene. Bi deha fesail hene ew fesailana temametî hişmendiya wan û DAIŞ'ê ye. Kek Welîd. Îdeolojiya wan û DAIŞ'ê ye. Belê. Hinek hinek gotegot hene ku dibêjin çekdarên DAIŞ'ê di nav hêzên hikûmetê de hene. Logoyên DAIŞ'ê ser cilên wan hatiye dîtin, ala DAIŞ'ê nav Şamê de hate bilindkirin. Eva rast in û çi wateyeke xwe didin ev yek? Ne rast e ji xwe evaya eynê vê tekez dike yanî nerîna ez dibêjim ew vêna yanî tekez dike vêna got ke yanî tiştê got bê ev ev bûyerê got ki Şamê çêdibin û guhertinê got Şamê heta tewecuha siyasî ya Şamê yanî meselen em ê bêjin îlana destûrî ya Şamê temamen munsecim e rast e belkî daxuyanî derketin ji beşna got em vê îlanê qebûl nakin a destûrî lê a herî nêzîk ji fikrê DAIŞ'ê re Ew yanî ji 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 hişmendiya DAIŞ'ê re herî nêzîk ji îdeolojiya DAIŞ'ê re ew e. Yanî demê em bêjin mesdar teşrî mesdara teşrî'ê fiqhê îslamî ji xwe fiqhê îslamî yê DAIŞ'ê jî vedigere Ibn Teymîye. Yanî mesele di vê de yî. Lo hikûmetek destlatdarek di Şamê de hatî darkirin. Ev destlatdar wek navnetewî bi fermiyet pêr dû distîne wek dewletek medenî pêr dû distîne ya jî wek destlatdarek medenî pêr dû distîne. Dê di hundirê xwe de Ev dest ev destlatdar di hundirê xwe de nêzîkî van rêxistinên radîkal û DAIŞ yek ji wan e. Ji bo wê jî ev çi heye niha hest mesela hest min bi kar anî. Hestê gog heye ji bo piştî hilweşandina Esedê niha gelek beşek heye dijîtiyayê bi Esed re bû. Ew beş ew beşa ya dibêje yanî temam yanî çanda me hişmendiya me ne dûrî ya gog destlatdara Şamê pe ji bo çi ez ê ne wek wê bikim yanî ya jî ez ê bi rengekî ji renga ez ê xwe bi kar bînim. Ji xwe DAIŞ jî esasen vêna wek vêna dixwaze vêna dest bigire ku ne bi rengekî fermî piştgirtiya rewşa Şamê bike û atîfa gelê dora xwe û hadîna Şamî ku heyî bi sedemê piştgirtiya Şamê we karib çalakî. Çima dibe em ne niha di raporê di we da diyar kirin. 2024 a de û ne 23 ya de û ne bê. Hevka çalakiyê ku hatin kirin ne di Şedadê de ne di Hesekê de û ne di Tel Hemîsê de tune bûn yanî karibê sifir bûn. Lê çima ev çalakî di van herêma taybet di vê di vê demê dawî de çima pê. Yani derket evaya rew rengekî nû rengekî ya ji bêjî şerîhat nû derketiye piştgirtiya Şamê dike ji alîkî de û bi cewherê xwe jî asas cewherê xwe DAIŞ'ê. Niha ji dervî wêna filûlê rejîmê jî hene. Ew filûlê rejîmê ji xwe bêxwedî man wek pêk wek bermayê rejîmê. Ew jî dixwazin rêkê ji xwe re bibînin ku pê yanî xwe yanî xwe ji van sûcê ku kirine xwe jê pê bişo. Wê çawa xwe bişo diriya ku tedî yanî piştgirtiya Vê desthilatdarê û DAIŞ'ê rê. Kewate Kek Velîd, mane me hevpeymaniyek jî heye bi navê Hevpeymaniya Dijî DAIŞ'ê ya Navdewletî li Sûriyê û li Iraqê heye. Ev hevpeymanî niha di van şert û mercên niha de li gel hatina vê hikûmeta nû ya Heyet Tehrîr Şamê ewa çawa kar dike li hemberî DAIŞ'ê? Yanî hêza tehalif xwe bijim belkî pirsa te wê bigirê Na mebesta min ewe ye me erê ez dixwazim ev ê bêjim yanî vî heştmehî de kar û xebata hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê lawaz bûye yan weke berê her bi xurtî maye çima ewqasî mecala DAIŞ'ê heye li gel hebûna vê hevpeymaniyê ku êrişan bike li bo tevgerê xwe berfireh bike. Ler yanî ji xwe ferq di vir de ye. Niha di resmiyetê de hêza eger tedî pêşeng pêşengiya hêja hêza tehalifê esasen Amerîka dike û di resmiyetê de Amerîka jî dixwaze derfetekê bide vê desthilatdarê ku yanî rengekî ji rengekî em bêjin merheleyekê merhela a gotinê Sûriyê de ku pêşengiya wê nabike. Yanî wek firsetekê derfetekê dixwaze bide. Lê di heqîqeta xwe de jî Amerîka Hêza tehalifê bi taybet yanî eger em li gor şopandina me hêza xwe zêde kirî yanî mueddatê xwe yê eskerî zêde dike meselen heta çalakiyê xwe yanî tedrîbatê ê tedî ser erdê bi hêza Hesedê re yanî zêde kirine ê ê zindî zêde kirine di herêmê de û yanî imdada xwe yê lojîstîk jî di van sal mehên borî de zêde kirine. Ev ya manakê tê ku bawerî di rewşa siyasî a Sûriyê bi giştî bi vî rengê ku ana li gorî diplomasiya Amerîkî diyar diyar kirin lê hêz milê eskerî bin tagon taybet yanî em bêjin heta ana bin tagon karê xwe dikin ser asasê û ji dervî tehalfa navnetewî dijî DAIŞ'ê temametî bawerî pê nayê. Ser vî asasî karê xwe dikin ji bo wilo jî em bîn bargehê xwe bêtir asê dikin û bêtir xurt dikin. Yanî ev hêzê ku niha ji tevî hêza li gorî bûyerên dawî ku ji ji Iraqê ji Iraqê meselen Qaîda yanî qewaidê wê nî li Iraqê hebû. Em dibînin ku dikişîn hinekî bi alî başûr û beşekî ji wan jî tê bi alî bakur rojhilatê Sûriyê. Ev ya gişt delalet e ku gişt hêza tehalifê û ji xwe em ji bîr nekin jî yanî emeliyatê ku çêdibin çalakiyê ku çêdibin Mesela a wek a dawî li Atinê got ew emelî çi kir emelî gelkî mezin bû yanî a li Idlibê. Ew ya ew emîr yanî mesabeta cîgirê emîrê DAIŞ'ê esas yanî wek bê xelîfeyê DAIŞ'ê cîgirî wî nadar kirin û beriya wê ra jî gelek çalakî kirine êk meseleyê taybet çalakiyê taybet û ji xwe tiştêk bala mirov dikişîne çima li Idlibê yanî. Yanî mana xwe rehetîk heyî, rehetîk DAIŞ'ê de heyî li Idlibê. Çima beriya wê li Babê ew kesayetek, şexsiyetek dîsî gelkî pêş bû, li Babê hat tesfiyekirin. Yanî tê diyarkirin mane tê mane nû Sûrî Amerîka zane dizane ku Sûriye rewşa wê yanî sahak vekirî ji DAIŞ'ê re bi taybet ji bilî Bakur Rojhilatê Sûriyê sahak vekirî ji DAIŞ'ê seraserê Baş e. Kek Welî tiştekî din jî heye. Ew Êrişên tedî Hesedê çend cara jî daxwaz ji hikûmetê kiribû gotibû ew grûbê xwedî ki derveyî dîsîplînê nînin kontrol bike êrişî ser Hesedê dikin. DAIŞ bi xwe çiqasî sûdê ji êrişên van grûbên ser bi hikûmetê yên bo ser Hesedê werdigire? Eslen çi garantiyek heye ku nav van grûban de, nav van çekdarên ku êriş dikin DAIŞ bi xwe tê de nebin? Yanî asas ji xwe tişkî din jî heyî zêdeyî vê na yanî na destpêka ku Esed ket heta sê mah û belkî heta ana jî riya imdadê a ku heyî di orta bakur rojhilatê Sûrî û Şamê ji xwe dizan dirên riyek jî riya xurafî baraz deri dêrê û deri Tedmir û Şamê derkev û riyek jî heye jî heyî di Reqayê û deri Selemiyê û ew ev her du rê jî Yanî bala mero dikişîn di wextê rejîmê ne aram bû bi rastî. Çima ana divê di piştî şikirandina rejîmê de ew ew riyana nema yanî ne gelkî ew di wan riyan yanî di sehrayê di badiyê. Gelkî wilo evaya tiştêk bala mirov dikişîne ku danû sedinek heye. Yanî tensîqek heye. Ino ka vê demê de heya vê merhela ava an derbas kin ka vê rewş yani tensîqek vî mecalî de ye. Ji bo wilo jî em dibêjin yanî meseleyê ku bandora wê ku heyî ez dibêjim ku band ku tevlihevîk hebe dîsî ji wê bî az ji vî terefê ku dixwaze xera bike yani dixwaze ku tedî mesela navkokiyek di orta bakur rojhilatê Sûriyê de di orta Şamê de mumkin e ku ev teref dîsî ew terefê ku sis kir yani nehişt tesîdek eskerî çêbik di wan herêma di wan riya de mumkin nefsa wê na eynê ya azê di dibêjî çalakiya jî bikin. Mumkin nefsa wê na bêj bê çalakiya di Til Hemîs de bikin, di Hesekê de bikin, Şedadê de bikin. Mumkin wilo bijî. Yani emana vê meseleyê bijî dûr nexînin. Ji bo wilo jî yani yani tiştê ku heyî ku DAIŞ îstîfade jê gelek nuqat. Yani nuqatê sereke yani a ku xelaye wê ji xwe asas rehetiya xwe distîn. Yani di hoyê dolê di demê ku rejîma Baas şikest şikest holê xwe dît azad azadiya xwe dibê şikenan. Ji dervî wêna yani evê ku hatin berdan belkî ewana ew jî Negiyane yanî em li gorî me hol dişopand gelkî zehmet bû negiya bû ta astê erênî got ku ev ecyalê her ciwanê DAIŞ'ê temamekî ku bi rastî jî serrast bûne nahêlin hişmendî ew hişmendî bû hîna jî gefê wan ew gef bû tim tiliyê xwe radikir û destê xwe li stad xistin digot destê we jê kir ew nefsa wana wek malbat hatine berdan vî haletê wê xeterekê bi şekilî. Gelek spas dikim kek Welîd li gel me bûyî. Spas bo birêz Welîd Çolî lêkolerê Navenda Lêkolînên Stratejîk yên Firatê li Qamişloyê gel me bû.